Çandiniya ku ev çend meh in li bende bû sûdê jê bigire, bû zirar û li ber baran û zîpikê çû. Nesredîn Îsa yê 50 salî ji gundê Kurdo yê girêdayî Dirbêsiyê îsal 100 donim fûl çandibû. Bi gotina wî tiştek ji berhemî wî nema û bê çare maye. Ew jî itlaf bûne serê 100% yanî tiştek tê nemayî nema çê jî dibe. Ev fûl jî mesela hetayê dor 100 dormî ye tiştek tê nemayî. Di hefteya duyem ya meha Nîsanê de li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê baraneke zêde bariya û bahoz çêbûn. Di encamê de lehî rabûn û zîpik bariyan. Cotkarên deverê jî yekser rastî zirarê hatin. Berhemên hinekan li ber lehiyê çûn û hinek ji ber zîpikê bi erdê ve rast bûn. اجت المطرة أول البارح. Baraneke zêde beriya du rojan bariya. Piştre zîpik bi ser zeviyan de hat. Zevî tev spî bûn. Çandinî nema xuya bû. Zevî çûn û çandinî nema. Jiyana me jî li ser vê çandiniyê ye. حياتنا على هالزراعة المعيشة كلها. Li gorî cotkaran di heyama sê rojan de nêzîkî 100 mîlîmetr baran û libên zîpikê yên pir mezin bariyan. Cotkarên gundewarê Dirbêsiyê zirara herî mezin ji ber zîpikê dîtin. Got zeviyên nêzî 20 gundan ango derdora 60,000 donim rastî zirarê hatine. Bi taybetî berhemên mîna fûl, kemûn û gejnîş. Nesreddîn weke hemû cotkarên ku zirar dîtine bi hêviye ku îsal berhemeke baş werbigirin. Lê hêviya wî neçû serî. İsal du sal ev zuhayî dihat û îsal me digot inşallah wê baş be baran heye lê û baş bû yanî çandiniye me gelkî baş bûn lê ev tiştê çêbû bi rastî tev di xera kir û tiştek tê nema yanî xera bû. Li gorî pisporan rewşa hewayê got herêm tê re derbas dibe yek ji encamên guherîna avhewayê li seranserî cîhanê ye. Got li hin deveran zuhayî çêbûn û li hin deverên din bahoz û lehî. Sûriyê bi giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet ji sala 2019 ve rêjeya barana barînê 70% daketibû û gelek dever bûn çolistan. Li aliyekî din îsal ji ber barana zêde gelek caran lehî rabû û zirar gihiştin zeviyan. Zana Umer dengê Amerîka gundewarê Dirbêsiyê.